Ev demeya baş bînerên xweştevî xêratine bernama Hunera Hollywood li pişka Kurdî ya Dengê Amerîka. Ez Herêz Xendan im û hêvîdar im git amade bin bo geriyana me li nav Hollywood. Berî du hefteyê me behs kir aktres Demi Moore nexweş ketiye, lê vê hefteyê ew biriye navendeka taybet bo çareserkirina nexweşiya wê. Demi Moore ya tête çareserkirin ji aliyê doktoran ve piştî vê dîmahiyê nexweş bûy. Bernama E! News ragihand, li wê hefteya Demi ne sax bûy, bi ambulansê gihande def nûjdarên şareza li klînîka Cirque Lodge li bajarê Sundance li Utah. Jê der dibêjin Demi ya tête çareserkirin bo karînana beng û mixadarata û her wisa nexweşiya kêmxwarinê. Her wisa akter Lindsay Lohan û Mary Kate Olsen û David Hasselhoff û akter Eva Mendes çibûne klînîka Cirque Lodge bo çareserkirina nexweşiyên wan. Ev e ne cara yekê ye Demi bihête çareserkirin ji bo nexweşiyekê, li sala 1985 ê jî ew ji ber vexwarina alkohol û karînana mixadarata biribû klînîkê. Ewa vê dîmahiyê jî Demi bi serê xwe înay çêbû piştî ji hevjînê xwe yê çend sala genctir cuda bûy. Me her wisa behs kir ka stranbêj Katy Perry di amade bît li xelatên Grammys. Belê her wisa Chris Brown di li wê rê bît. Yê hatiye piştrastkirin piştî sê sala stranbêj Chris Brown di amade bît bi stranên xwe li xelatên Grammys yê sala 2012. Demekê kurt berî xelatên Grammy yê sala 2009 bêne pêşkeşkirin, stranbêjê muzîka R&B hat bi xetebakirin ji ber ku li hevala xwe dabû, ew jî stranbêj Rihanna. Tate çaverêkirin li wê salê herduk amade bin li wê rêwrismê, belê ji ber vê çendê planêt wan hatin guherîn. Lê ev sale dîsan daxwaz ji Brown hatiye kirin beşdar bît li yek ji herî meztirîn ahengên mûsîkê. Ew her wisa yê hatiye berbijarkirin û sê xelata, êk bo baştirîn albûma mûsîka R&B, ya dî bo baştirîn performansa mûsîka rap û ya sêyê bo baştirîn strana rap. Belê nûke jî demê peyamên kurt e li ser navdarên li Hollywood. Stranbêja serkeftin bi dest înay li sala yekê ya American Idol, Kelly Clarkson bi dengekê şaz û ciwan sirûda niştîmanî ya Amerîka got li 46emîn yariya Super Bowl li Yekşemba çûyî. Kim Kardashian ragihand ku 10 li sedê dahatiyê xwe pêşkeşî Dêra Lifetime Community li bajarê Calabasas li California diket ku ew berdewam diçîtê. Ew her wisa dixwazît grûpeka xwendina Încîlê pêk bînît. Akter Betty White li heyva yek bû 90 salî û her ya saxlem e. White li demê Super Bowl li reklamekê beşdar bû ku dibêjî te bîneran ew hêj dest li karê xwe bernadet. Daniel Radcliffe li filmeka tirs kar kiriye bi navê The Woman in Black ku di mawê du roja de 21 milyon dolar kiriye. Ev filme her wek li salên 1950an hatiye tomarkirin. Belê bîneran, em gihiştine dawiya bername me Hunera Hollywood li pişka Kurdî ya Dengê Amerîka. Eger hewa her tiştê bînî an pêşniyar hebin, em dê bi xweşhalî wergirîn, dikarin li ser vê e-mailê bo me virêkin. Heta heftiya bêt her şad û bextewer bin.